Silav hevalno, hûn bi xêr hatin. Hûn bi xêr hatin kanala Evîn Şah. Hûn bi xêr hatin rûpela Evîn Şah. Ser sera ser çava hatin. Hefta borî me du bernameyên gelek gelek xweş bi hevdu re derbas kirin. We peyamên mesajên gelek xweş ji me re şandibûn ji bo wî ez gelek spas dikim. Heta ji destê min hat min bersivan lê heke min hevalên bê bersiv hiştibin bila li qusirê nenihêrin. Spas dikim ji bo we hemûyan. Ez dixwazim îro bêtir stranan bêjim lê dîsa bêjim tenê 20 deqe ez naxwazim wextê we zêde bigirim. Dibe ku karê we hebe. Bêtir em stranan bêjin lê li benda şîroveyên we û mesajên we me spas dikim ji we re. Borînin telefoneka divê ez bigirim. Bi xatî silav bo te Bextiyar. Lê piştî bernameyê ez ê telefonê we bikim. Heval hûn jî biborin. Dîsa em dest bi weşana xwe bikin, weşama xwe berdewam bikin. Stranek Mehmet Şêxo ye, gelek gelek tê hezkirin. Hevalê ku ji min xwestibûn bila diyarî be ji bo wan. Bila ji we hemiya re be. Min bihîstî tu nexweşî Dilo çi bikim bextê min tim reşî Dilo bendê te mam ez heriyam Dilo tu kulê xwe ji min re bêjî Bendê te mam ez heriyam Dilo Tu kulê xwe ji min re bijî. Delala min tu pir dêşî Dilo derdê xwe ji kesî re nabêjî Dilo bendê te mam ez heliyam Dilo tu kulê xwe ji min re bêjî Bendê te mam ez heliyam Dilo tu kulê xwe ji min re bêjî. Hêstir çavê min tên xwarê dilo wek xurxura bê bi. Çavê min ji bo te şiyarî. Spas hevalo ji bo peyamên we yên xweş. Ev stran min got bila bi taybetî ji we hemiyan bê. Lê hevalek li vir heye, cîrana min e, gelek jê hez dike. Elîf Zîra bila ji bo wê û malbata wê jî bê, bila ji bo hemû hevalên min ê vê derê Kalîforniyayê jî bên hevalo. Nizam hûn dizanin nizanin ez niha li Kalîforniyayê jiyan dikim li Amerîkayê. Ji welat dûr im lê Çûyîna me û welat heye her tim em diçin tên em diçin Stenbolê jî bizanibin. Niha jî ez dixwazim stranek Eyşeşan ji we re bêjim ez gelek ji Eyşeşan hez dikim. Eyşeşan, Meryem Xan Ev hunermendên kevn yên di çand û folklora kurdî de gelek ked dane. Rehma Xwedê hezar car li gora wan be. Gelek gelek berhemên xweş ji me re hiştine. Stranek Eyşê Şan e xweş ku ez gelek jê hez dikim dixwazim ji we re bêjim. Welleh te nagir milo, billeh te nastînim. Welleh te nagir milo, billeh te nastînim. Derdê hewiyê welle nakşînim. Derdê hewiyê bêle nakşînim. Dayê nastînim, bavo nastînim. Anê nastînim lê bavo nastînim. Derdê hewiyê wele nakşînim. Derdê hewiyê bêle nakşînim. Jinê wî çar in bi dost û yar in. Jinê wî çar in lo bi dost û yar in. Dayên nastînim, bavo nastînim. Anê nastînim, bavo nastînim. Welleh te nagirim lo, billeh te nastînim. Welleh te nagirim lo, billeh te nastînim. Derdê hêwiyê welle nakşînim. Derdê hêwiyê billeh nakşînim. Jinê wî ditûne, çavê wî birçî ye. Jinê wî ditûne, çavê wî birçî ye. Li malê pevçûye, wele nasînim. Li malê pevçûye, bêle nasînim. Welleh te nagirim lo, bîle te nasînim. Welleh te nagirim lo, bîle te nasînim. Derdê hewiyê, wele nakşînim. Derdê hewiyê bile nakşînim. Anê nasînim, bavo nasînim. Anê nasînim lê bavo nasînim. Derdê hewiyê wele nakşînim. Derdê hewiyê bile nakşînim. Spas hevano. Keçeke rehmetî Eyşe Şan heye, Yasemîn Şan. Silavê min ji Yasemîn Xan re. Me hevdu nas kiribû gelek gelek jineke. Bi hurmet e û dengê wê jî pir xweş e. Pir dişibe dayika xwe. Yasemin Şan, selamlar olsun sana. Bunu da sana armağan etmiş olayım. Û her wiha birayê wê jî heye niha nav nayê bîra min mixabin. Bila ji bo birayê Yasemîn jî bê. Kurê Eyşe Şan. Hevalo min televîzyon vekiribû lê çûye dîsa. Ez vekim cardin lê çû mixabin. Kanala me ya YouTube heye. Hefteya borî jî min behs kiribû. Kanala min a YouTubeê Evîn Şah wisa hûn bikevinê. Evîn Şah binivîsin hevalno. Dê kanala min derkeve. Ji kerema xwe ji kanala min re bibin abone. Da ku aboneyê min zêde bibin em jî bikaribin karê xwe baştir bikin, vîdeoyê xweştir, baştir parve bikin, bigihînin we. Dema hûn ez lînk dişînim carna ji hevala re heval dibêjin lînk bişîne em bibin abone lê paşê li min difetilin dibên em nikarin çêbikin. Hûn bikevin YouTubeê de, hûn dikarin Google Chromeê de jî bikevinê. Hûn dema ketin YouTubeê Evîn Şah binivîsin ew ê ev dîmen derkeve pêşiya we. Wekî din jî Evîn Şah heye. Kesê ku ez nas nakim ew wisa nîşanî we bidim. Kesê ku ez nas nakim vekirine par vekirine lê kanala min ev e hevalno dema hûn ketin YouTubeê hûn ê bibînin ji kerema xwe min bişopînin ez ê gelek kêfxweş bibim. Kürtçe bilmeyen arkadaşlar için YouTube kanalım Evin Şah yazıp kanalıma girip abone olursanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi kanalım bu, logom bu. Ve abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eleştirilerinizi de bekliyorum. Daha iyi olabilmek için her zaman eleştiri yapmak gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Şimdi de Türkçe bir eser seslendirmek istiyorum sizler için. Ey sevdiğim bir gün bana Yar demedin, yar demedin Gece gündüz tenhalarda Ağlayanım var demedin Ağlayanım var demedin Var demedin yar. Gece gündüz tenhalarda Ağlayanım var demedin Ağlayanım var demedin Var demedin yar. Almanyaya, Fransaya, Kanadaya, Türkiye'ye, Amerika'ya, dünyada yaşayan bütün dostlara selam olsun. Bizi izleyen herkese selam olsun. Ji Kurdên Ewropê re, Êzdiyên Ûrisetê, Hayastanê, Fransayê û her wiha Kurdên li wan dera dijîn, heval û dostên ku li me temaşe dikin ji Tirkiyê re jî, ji Amedê, Mûşê, Aydinê, Dîdimê, Enqerê kî li ku derê me temaşe dike bila silav û rêz ji we hemiyan re ji Kanadayê re jî heval me temaşe dikin ez dizanim. Ji bo peyamê we jî spas hevalno ez ê paşê binêrim. Niha jî dixwazim strana dawiyê bêjim ez bawer im dê bisteqê me xelas bibe ez wextê we zêde negirim. Hûn dixwazin bilîzin bilîzin hûn serbest in û hevalno ez dixwazim tiştek din bêjim heke hûn li malê xwe niha li me temaşe dikin hûn dikarin fotoğraf û vîdeo jî bi me re parve bikin ji wan dîmenan. Heke hûn tiştek wisa bikin ez ê gelek kêfxweş bibim û heta ji destê min tê ez ê di storyya xwe de di Facebook û Instagramê de parve bikim. Yanî hûn dema me temaşe dikin an jî hûn kanala min dibin abone fotoğraf bikişînin ji me re bişînin an jî vîdeo bikişînin bişînin ez ê parve bikim. Û her wiha jî hevalê ku dayikê wan pîr pîr û extiyarê wan hebin ji kerema xwe stran û çîrokan bi wan bidin gotin, qeyd bikin û bi me re parve bikin, em jî tomar bikin. Straneke Aram Tîgran gelek jê hez dikim. Bi dengê aram mezin bûme, Xwedê rehma xwe li wî jî bike. Vano telefonekîn ji kerema xwe. Aha. Erê niha ji ber ku heval digerin weşana me ya zindî qut bû heval no biborin divê ez carin têkevim weşana Facebookê heval no ji kerema xwe. Telefonî me nekin niha. Ay dil ay dil dilolo Derî go çim go wilolo Wext derbas bû weka do Heyran ez heliyam lo Ay ay dil ay dil dilolo Derî go çim go wilolo Wext derbas bû weka do Heyran ez heliyam lo. Ay dil ay dil dil dêşe dil kezivê digivêşe kes nizane çi êşe kes nizane çi êşe Ay dil ay dil dilolo te digo çim go wilolo Wext derbas bû weka do heyran ez heliyam do. Sibê em ê dîsa bi hev dûre bin, dîsa di weşana zindî de. Ji bo sibê ji niha de vîdeo û fotoğrafê xwe ji me re bişînin. Ez dixwazim parve bikim. Û her wiha daxwazên we hebûn. İstek parçalarınız vardı. Min hemî xwest ez sibê wan stranê ku we xwestî Sibê ez û Oktay dê Oktay dîsa bibe mêvanê min. Min jî re qehwe çêkir. Min got tê bibî mêvanê min got temam. Hevalo ez û Oktay em ê heta ji destê me tê daxwazên we stranê xwe bêjin û bi we re parve bikin. Niha bimînin di xêrî xweşiyê de bi xatirê we.